Aroja min ya li Gîsenê. Aroja 21 Hezîrana 2024 bû mîvanê bajarê Gîsenê ê Almanyayê. Ev bajarê 12 bû ku ji bo danasîna çapa Almanî ya romana xwe nod û neh morîkên belavbûyî lê dibin mîvan. Di vê nivîsê de ez behsa aliyê wêjeyî ê gera xwe nakim. Her bajarekî ku lê dibû mîvan, aliyê eşkere yê fermî hebû. Ew jî şevbihêra wêjeyî bû. Her wisa aliyekî wê yê din hebû ku carnan ji çalakiyê bêtir dibû ciyê mijûleya min. Mebesta min jê naskirin, danûstandin û tekîliyê nû bi wan kesên balkêş re yên ku bi xêra wan rojên wêjeyî min ew nas dikirin. Di nava van kesan de hem Alman hem Kurd hene ku şûn û şopa naskirina xwe bi awayekî ji awayan di hundirê min de hîştine. Çûna Gîsenê û birêxistin û birêvebirina roja wêjeyî. Gîsin bajarekî zanîngehan e. Hejmara niştecihên wî dora 95,000 kesî ye, girêdayê herêma Hesenê a Almanyayê ye. Aliyê ku ev roja xwendinê organîze kiribû, Komela Civaka Kurd ya Almanyayê bû. Kurdische Gemeinde Deutschland. Yê destpêkê bi min re ketibû tekîliyê di rêya Zekî Özmen re ku vê dawiyê ji bo birêvebirina rojî hate hilbijartin, Wehîd Mustefa bû. Ji ber nexweşiya bavê xwe neçar mabû biçe Enqereyê. Li şûna wî Sînan demjimêr 12 Nîvroyê li rawestgeha Tîranan ya Gîsenê pêşwaziya min kir. Deviye bû piştî rêya 3 saet û nîv dirêj ez bêhna xwe vekim û 6 êvarê em dest bi çalakiya xwe ya wêjeyî bikin. Kurdekî delal Mehmet Tanrıverdi. Li salona xwendinê min yek ji damezrînêr û birêvebirên serekeyê Civaka Kurd ya Almanyayê ji nêz ve nas kir. Ew jî siyasetmedar, maratonvanê Kurd Mehmet Tanrıverdi ye. Her wisa xanima wî, Drosya, ya xwe ji bo xwendina hin beşên romanê amade kiribû. Piştî qedandina çalakiyê em ketin rê da ku herin ciyê xwarinê. Berê de peykerê sembolîk yê fîzîknasê navdar Röntgen em rawestandin. Röntgen ew bi xwe êk û kişandina dîmenên endamên gewdeyê nexweşan di rêya tîrêjan re bi navê wî tê naskirin. Ji bo bîranînê me çend fotograf lêkeleka wî kişandin û me meşa xwe ya ber bi restoranta Kurdekî Zazava berdewam kir. Ez Zaza me ne Kurdim. Ez êzîdî me ne Kurdim. Di hevdîtinên ku televizyona Almanî ZDF bi nivîskarên Kurd ên li sürgûnê re çêkiribû, keçekê êzîdî bi navê Cîhan Alomer, yeka ji qurbaniyên Daişê bû, pirtûkek li ser serboriya xwe bi Almanî belav kiribû, ji ya rojnameger re dibêje ez êzîdî me ne Kurdim. Baştir e bo min bêgotin êzîdiyekê ji Iraqê. Ev dîmen li ber çavê min bûn. Gava xwediyê restoranta ku xwedê giravî ji ber Kurd bû me xwe lêgirtibû, bi rûyekî tirş ji Mehmet Tanrıverdi re bi Almanî got ez Zaza me ne Kurdim. Wisa jî bi hêrseke ku sedema wê ji bo min nediyar bû berdewam kir. Ji kerema xwe re kesek ji min nepirse çima wisa dibêjim û ne jî ez dixwazim behsa vê meselê bikim. Mehmet Tanrıverdi bi zazakî pê re axivî û ev axaftina wî wekî heqaretekî li xwe li me nirxand. Lê wisa xuya bû ku camêr bi zanebûn vê yekê dibêje. Wê jiya xwe ve negere. Di nava me heft kesên rûniştî de axaftina li ser derketina ji wir yan mana li wir çêbû. Biryara dawî ew bû vê carê em bimînin. Lê carekê din neyne ve restorantê. Balkêş bû. Me hemyan xwarin xwest lêbelê tenê Mehmet Tanrıverdi xwarin ji bo xwe nexwest. Nexwar. Ji bo me li wir rûniştî me. Vê rûdana ku kesekî ji me ne li bendê bû em hemû nerihet kirin. Lê ji me hemyan bêtir bêguman xwediyê dilê kurdewar û hestenik Mehmet Tanrıverdi bû. Vegera ji Gîsenê ber bi malê ve. Berê ku em wê şevê ji hev bela bibin, min nas kir wê roja din Mehmet Tanrıverdi û xanima xwe
بۆ سەردانێکی هەرم باژێرê Münsterê û ew ê roja din bê 12 nîvreyê min otelê bixware bi trembêla xwe bibe heta bajarê Zîkenê û ji wir ez ê bi trênê rêya xwe heta malê berdewam bikim û wiha jî bû. Li vegerê ez û Mehmet Tanrıverd û xanima wî Drosya ya ku agahdara hemû hûrguliyên rewşa Kurdan bû, em bûn rêwiyên rêyekî. Me sohbetekî germ kir. Li ser hin mijarên di Rojava Kurdan de ne axifîn. Piştî me xatir ji hev xwest û ew çûn, li pê xwe hinek hes kirin û hinek hêvî hiştin.